Belê berêzan em ê hinek li ser dîrok û stratejiyeta Şingalê biaxivin ku sibe yekemîn salroja dest bi serdagirtina wî bajêriye ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve. Başûrekî Şingalê dikeve rojavayê başûrê Kurdistanê ku tê de 155 kîlometran li Duhokê Duhok lê dûre her wiha 120 kîlometre ya Mûsilê her wiha 200 kîlometran ya Hewlêrê. Şingal di rojeka îro de kete dest yanî siba da sê heyvê û bi şev duyê heyvê em bêjin kete destê çekdarên DAIŞ'ê. Girêdayî bajêrê Mûsilê ser bi parêzgeha Neynewa Şingal. Xwedî dîroke kûr û demdirêje bi gelek şer û komkujiyan re rûbirû maye. Ji çaxa hatina ola Îslamê jî bi dirustî di serdema xelîfeyê Musulmanan Umerê kurê Xettab de rastî gelek êrişan hatiye. Kurdên Êzidî 73 fermana komkujiyan li ser wan pêk hatiye. Li gora çavkaniyên dîrokî piştî vê yekê ku di sala 1516 an de herêmên Êzidiyan ji aliyê Osmaniyan ve hatiye dagîrkirin, nakokiyên tûj di navbera Osmanî û Sefewiyan de rûdana. Di nêva yekemîn de sedsala bîstan de û di sala 1947 an de li Şingalê tenê 600 malbat hebûn ku bi ser şeş taxên sereke de dabeş bûbûn, ev tax jî Taxên Sera, Burc, Kelahî, Bersehê û Berberoj bûn. Di heman demê de bajêrek giştî û du xane û herwiha mizgeftek mezin û du kilêse ya Krîstiyanan û daîreke hikûmî û şarederiyek tenê hebûn. Em bîne serejmara nîştecihên Şingalê ku 2513 kes bûn wê çaxê. Em bêjin guhertinên dîmografî herwiha sîstema bi erebkirina Şingalê tê de 23355 donimên zevî yên xelkê Şingalê dest bi ser de hatiye girtin ji aliyê hikûmeta Be'z ve bi wan eşîrên ku li Mûsilê anîne nava Mûsilê înane nava Şingalê. Di nava salên 1980 an em bêjin 47 an heta 80 an gelek guhertinên bingehîn di bunyada bajarokê Şingalê de rûdan û Şingal hatiye bi erebkirin. Yekemîn pêngav jî tapokirina 23355 donim zeviyên Rojhelatê Şingalê bû ku li ser van eşîrên Ereb de hatiye tapokirin ku li derveyê qeza Şingalê û li bajarê Mûsilê anîbûn Şingalê. Li Rojavayê Şingalê jî zêdetirî 6000 donimên zevî yên eşîrên Kurdên Êzidî mîna eşîrên Qeyran û Feqîran ji aliyê Ereban ve dest bi ser van zeviyan de hatiye girtin. Em biçin ser dûrxistina kinciyên Şingalê ku li sala 57an de û sala 1965an de sala 1957an de li gora amara wê salê ji me re nişteciyên Şingalê 3204 kes bûye. Her wiha sala 1965an jî 4000 kes bûne lê piştî rûdanên sala 1958an ev guhertinên ku bi ser sîstema siyasî, civakî, aborî ya Iraqê de hat, êdî gundiyan ber bi bajêran ve çûn. Li gorî amara sala 1965an hejmara niştecihên Şingalê zêde bû û gihişte 4402 kesan. Di sala 1970an de pêngava terîbkirinê li navenda Şingalê dest pê kir. Piştî têkçûna şoreşa Kurd sala 1975 an pêngava terîbkirinê bi awayekî zelaltir dihat encamdan. Nîştecihên resen yên herêmî li cihên xwe hatine dûrxistin. Li dewsa wan Ereb hatine bicîkirin û xelkê Şingal û derdora Şingalê jî dihatin neçarkirin bi darê zorê li kempan bêne bicîkirin. Ev kemp jî ji aliyê gelê Başûrê Kurdistanê ve bi ordûgayên zoremilê dihatine binavkirin. Herweha li ser guhertina nasnameya neteweyî ku jê re jê re digotin teshîn qewmî tê de bi wan guherîna nasnameya Kurdên Êzidî ku neçar dikirin bibin ayînê xwe bigorin herweha zimanê xwe jî bigorin tê de zêdetirî nîvê nîştecihên Şingalê berê xwe dena navçeyên din yên Herêma Kurdistanê ew kesên ku li Şingalê jî diman dihatine neçarkirin weke min got ku netewê xwe biguherin. Ev yek jî bi teshîn qewmî tê naskirin ku tê wateya guhertina nasnameya neteweyî ya rasan ji bo neteweya erebî. Her wiha zêdetirî 150 gundên derdora Şingalê ji aliyê Be'siyan ve hatine şewitandin. Di nav. Navbera salên 1980 an de heye sala 2002 an de taxên kevin ên Şingalê têk çûn û çendîn navçe û taxên nû ji bo ereban hatine dirustkirin. Demografiya bajêr hat guhertin bi temamî, bi vê yekê jî hejmara niştecihên Şingalê zêdetir bû. Li gorî amara serjimêrîkirina niştecihên bajêran sala 1987 ê, hejmara niştecihên qeza Şingalê gehişte 8260 kesan. Di sala 97 ê de ew hejmar gehişte 14608 kesan. Niştecihên qeza Şingalê di sala 2002 an hejmara wan geha 113159 kesan. Beriya ku DAIŞ jî têkeve nav bajêr, hejmara wan li gorî amarên nefermî 500 hezar kes bûye û 83% ya wan Kurd bûne.